الحديث الثاني والعشرون عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم. ومعنى حرمت الحرام اجتنبته، ومعنى أحللت الحلال فعلته معتقدا حله. Ji Cabirê kurê Ebdullahê Ensarî Xwedê jê razî bitin, dibêje zelamekî pisyar ji Pêxemberê Xwedê silav lê bin kir û gotê, Erê eger min nivêjê ferz kirin û ez Remezanê yê projî bûm û min tiştê helal helal kir û yê heram heram kir û tiştekê zêdetir min nekir, erê ez dê çime biheştê? Got, Belê. Muslim vediguhêzit. Ev hedîse jî bersiva Pêxemberî ye silav lê bin li ser pisyara sehabiyekê wî li dor tiştekê giring, ew jî rêka biheştê ye. Li dor wî karî yê berê Xwedanê xwe didete biheştê û di rîwayeteka vê hedîsê de ya ku her Muslim vediguhêzit hatiye ku ew zelamê pisyar kirî Nu'manê kurê Qewqelê Xuza'î bû û diête zanîn ku ew êk ji wan sehabiya bû yê te li şerê Bedrê amade bûyîn û li şerê Uhudê şehîd bibû û ji hejêkirina wî bo biheştê wî viya pisyareka wisa ez ji Pêxemberî silav lê bin biketin, bizanitin kanê çi rê heye berê wî bidete biheştê û wî di vê pisyara xwe de helal û heram û karê dilî û yê leşî hemî kom kir û aşkera ye ku Îslam ji vê çendê dernakevit. Di pisyara xwe de vî sehabî du nimûne ji karê ferz gotin, kirina her pênc nivêjê ferz di şevek û rojeka de kustîna Îslamê ye û ew perdeye yê dikevte di navbera mirovî û kufrê de û yekemîn kare roja qiyametê hisêba wî digel mirovî diête kirin û girtina rojiyê di heyva Remezanê ku ew jî êk ji pênc stînê dînê me ye û ev her du we ferz in û ji bilî wan nivêj û rojiyê sunet jî hene. Belê pisyara vî sehabî ev e ye, erê eger mirovek hebit karê ferz bi tenê biket, ev e ev çendahe dê bite eger ew biçite biheştê? Û demê Pêxemberî silav lê bin gotiye belê, mena wê ew e durist e mirov karê sunet neket. Û her çende em dibêjîn durist e jî, belê kirina suneta xêreka mezin digehînte Xwedanî û hema bes e bêjîn di hedîseka qudisî de hatiye, ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه یەعنی عەبدێ من dê mînet xwe bi kirina suneta nêzîkî min biket heta ez hez wî bikem û ew mirovê pişt didete kirina suneta ew xêreka mezin ji dest xwe diket. Û piştî înana du nimûneya yê nivêjê û rojiyê li ser kirina karê ferz, evî sehabî du qaîdeyê giştî jî înan û got eger min tiştê helal helal kir û yê heram heram kir, yanî eger min bawerî pê îna û tiştê helal neyê ferz, têra mirovî heye baweriyê bi helaliya wî bînit û eger xwe neket jî. Belê tiştê heram e divêt mirov baweriyê bînitin ku ew yê heram e û xwe nêzîk jî neket. Û ji tiştê aşkera ye di şerîetê Îslamê de ku helalkirin û heramkirin heqeke ji heqê Xwedê û ji bilî Xwedê kesê heq nîne tiştekî helal biket yan heram biket û her kesekê vî heqî bidete xwe yan baweriyê neînitin ku ew heqê Xwedê ye dê kafir bit. Mifayet hedîsê êk ji vê hedîsê jî wekî ya borî aşkera dibit ku sehabiyê Pêxemberî silav lê bin gelekê herîs bûn wî tiştî bizanin yê mifayê wan tê de hey lew gelek cara wan pisyara tiştê xêra dînê wan tê de hey bi xwe ji Pêxemberî silav lê bin dikir. Du û hedîs hindê digehînit ku kirina karê wacib û bawerî înan û pêgîriya bi helalî û heramî rêka çûna biheştê ye. Sê û jê diête zanîn ku durist e bo mirovî karê ferz bi tenê bi cih bînit û sunneta neket, her çende kirina sunneta. Xêreka mezin tê de heye jî.